Çanakkale û Çanakkale Bo xatirayên bavê min rehmetî ku sala 1965 li Gelîboliyê eskerekî 22 salî bû. Süleyman Nazîfê Diyarbekirî sala 1990 di yaziyeke xwe da rêber û rayaderên Osmanliyan dide ber top û tîran. Di yaziyê da Süleyman Nazîf dibêje Kurd bi tercihên xwe ketine bin hekmê Osmanliyan û dibêje yek îstîsna nedê da wan di 400 û çend salan da tim zilm û heqaret dîne. Hem manedar û hem matemdar Süleyman Nazîf dibêje herin bi belgeyan li pêş qeleyên Gîrîtê û sur û bedenên Viyanayê binêrin. Hûnê cesedên Kurdan bibînin. Gotina taliyê di yaziyê da Süleyman Nazîf dibêje Kurd qehremanên mazlûmin ew tim dixwazin bi rindiyê di bin hekmê Osmanliyan de bimînin û dibêje lazim e hikûmet jî guh bide ser hal û hewalên wan û heqên wan bide. Süleyman Nazîf yazı berî herba Çanakkale ya sala 1915 yazı kiriye. Eger Süleyman Nazîf yazı piştî herba Çanakkale yazı kira, herhal wê behsa wan Kurdan jî bikira ku di wê herba giran de jî hatine kuştin. Ser meselê herba Çanakkale herbeka wer giran bûye ku li Surucê sal 2024 li tekyayên Şêxên Kosan şevên zikr û fikrê hîn jî ser wê herbê beyt û xezel şîîr têne gotin. Mirîdên Şêxên Kosan di destan de def dibêjin emrê herbê derketiye ser serî û her du çavan e, şewitî Çanakkale bûye qesabê mêrane. Bi mecaz û metaforan dewam dikin mirîdên mala Şêx. Dibêjin seferek ra dibû ji Diyarbekir, pêşî hat Rihayê kincê cengê li xakir, berî dane Helebê xan û qişla qîm nekir. Qeydên Millî Savunma Bakanlığı ya Tirkiye ku Wezareteka Ser Eskeriyê ye raber dikin ku di herba Çanakkale da ji Osmanliyan 49544 kes hatine kuştin. Gorey qeydên nüfusan ji wan 49 kes ji Diyarbekir, 248 kes ji Riha û 399 kes ji Helebin. Bi qeydên Millî Savunma Bakanlığı ya Tirkiye tê xanê ku ji bajarên Weçaxa Osmanliyê Tewrîzê de Helebê can dane ku ew bajar îro di hududê dewleta Sûriyê da ye. Dengê mirîdên Şêxên Kosan li Erş û Ezmanê Surucê ser herba Çanakkale dibêjin şuna xeber û mektuban cinaze hatine male, rihelên van gencan diman li ser terziyane, bûkên kef bihene li xudiyan ve digeriyane. Suruc ew Suruc ku di herba Çanakkale da hinek ji gundên wê nola ji Qerê, ji Giregewrê, ji Mizarê û ji Elîgor 45 can dane. Guhdarên delal hematin dawiya bernameya xwe Perxudres Podcast her pênçem di saet 5:05 PM da bi xelekekan û bi weraye vê gavê